Nivîskar Vedat Türkalî di nû û heft saliya xwe de di bîst û nehê tebaxê de jiyana xwe ji dest da. Li ser daxwaza Partiya Siyasî ya Kurdan û STK'yan, merasîma cenazeyê Türkalî di yekê Îlûnê de pêk hat. Bi hezaran kes ji bo Türkalî û teşvîkê ya Stenbolê hatin gelhev. Cenazeyê Türkalî li goristana Zincirlîku ya Stenbolê hat binavkirin. Tüm hukuklarınızı lütfen kıymetli büyüğümüze helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Allah rızası için helal ediniz. Hevserokê Partiya Demokrata gelen Selahattin Demirtaş û Figen Yüksek da parlamenterên CHP'yên Stenbolê Gürsel Tekin, Sezgin Tanrıkulu, saziyên sivîl, nivîskar û rewşenbîr û bi hezaran gel beşdarî merasîma Vedat Türkalî bûn. Vedat Türkalî bi dostaniya xwe ya Kurdan û şoreşgirîya xwe tê nasîn. Komûnistekî ku bi salan têkoşînê daye û di vê warê de li hember zext û zordariyên pergala Tirkiyê merxwedaye ye. Türkalî bi pirtûka xwe ya ewilê ya bi navê Bîrgin tek başina dest bi nivîskariyê dike. Pirtûka wî ya herî dawîn bi navê Bîtî Bitmedî jî li ser pirsgirêka Ermeniyan bi hûrgilî nivîsîbû. Türkalî demekî senarîstî kiriye û di sala 2002 de jî ji DHP bûye berendam û di nava siyasêtê de çalak bûye. Demirtaş di merasîma Türkalî de axivî û got em ê azadiyê ji bo xatirê Vedat Türkalî û kesên ku wekî Vedat Türkalî difikirin û di vê rêyê de têkoşînê da nebînin. Şahsiyetên wekî Vedat Türkalî tim û daîm bi berhemên xwe, bi fikrên xwe dê di civakê de cihê bigirin. Akın Birdal ku dostê Vedat Türkalî ye, got ez xwe bi tir hîs dikim ku dostê Vedat Türkalî bûm. Em ê di rêya û ku nîşanê me daye de bimeşin. Vedat Türkalî dostê hemû gelan bû, dostê karker û çîna bindest bû. Îro pê de meşa min bi Vedat Türkalî re dê li ser nirxê wî be. Zozan Yaşar, Dengê Amerika, Stenbol. Vedat Türkalî halkların dostuydu. Bütün ezilen emekçilerin